شدرکی تایبەت ji bajarê Qamişlo ragihand got piştî bidawî hatina şerê Daişê li Sûriyê wê Amerîka stratîjiya xwe derbarê deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê biguhere. Malpera Basî Newsê li ser zarê ji derekî ji Qamişlo got nexwestiye navî were eşkerekirin diyar kir got piştî têkbirina Daişê li Sûriyê wê Amerîka sîstemeke siyasî nû ava bike got hemî aliyên siyasî têde beşdar bin. Ji derê navborî eşkere kir got Amerîka daxwaz jî pêdê kiriye got peywendiyê li gel Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye û aliyên Erebî û Siryanî bike ji bo pêkanîna sîstemeke nû li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Her wiha Amerîka daxwaz jî pêdê kiriye got girêdana xwe bi PKK re veke û danûstandinên xwe bi aliyên din re xweş bike wekû razîbûnekê ji Tirkiye re ji aliyekî û avakirina sîstemeke din ji aliyekî din. Her li gorî zanyariyan got piştî têkbirina Daişê wê rola pêdê kêm bibe û wê aliyên siyasî din werin holê got ew alî cihê razîbûnê bin û bikarin rêveberiyeke nû ava bikin ji hemû pêkhateyan. Malpera navborî te kes kir got avakirina sîstemeke siyasî nû ji bo ewlehiya deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê ji ber cewendiyên Amerîkayê ji ber ku Amerîka û hevalbendên xwe dixwazin demeke dirêj li Sûriyê bimînin. Jê derê navborî serbar kir û got wekû gaveke destpêkî ji vê siyaseta Amerîkî re li deverê pêdê hevdîtin li gel Partî Demokratîk Kurdistan Iraq pêk anî wekû gaveke destpêkî ji bo destpêkirina rêkeftinekê li gel Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Navborî her wiha da diyarkirin got Tirkiye tu caran derbasî herêmên Cezîrê û Kubanê nabe û balkişanser wê yekê got Amerîka wê çekdarên PKK ji Sûriyê derxîne û wê hêzeke xwecihî ava bike bi razîbûna Tirkiyê.